Navê min Amargî Kobanê ye. Ez niha di çeperên Qereqoza û Sed Tişrîn de cihê xwe digirim. Bi wesîla vê rojê, roja rêzgarkirina ya Kobanê, di serî de em li miletê xwe, tevahî cîhanê em pîroz dikin û li hemû hevalên xwe yê ku niha di çeperên şer de ber xwe didin, tekoşîn dikin, em li wan hevalan hemû pîroz dikin. Wek şervanekî Qesedê, wek şervanekî YPJ'ê em vê sozê, em vê îdayê didin kî rastî jî ev berxwedaniye wê carek tirê xwe dubare bike û wê encamî wê serkeftin bê ye. Em dibêjin ji miletê xwe yê Kobanê re di vî alî de dilî we rehet bê, em wek şervanên YPJ'ê çawa 2014 di berxwedaniya Kobanê de rolê xwe leyîstin û demla xwe li dîrokê dan, Em vê carê dîsa jî em dibêjin em ê berxwedaniya xwe cariknê dubare bikin û em bi wê rihê serkeftinê em ê ser dijmin de biçine û em dibêjin wê ev car bibe cara serkeftinê em cariknê hemû hevalên xwe ku niha di çeperê şer de bi ber xwe didin canê xwe feda kirine em wan hemû hevalan silav dikin, pîroz dikin û wan hemêz dikin. Serkeftin bê.